Navê min Brahîm. Brahîmê Emerê Mihacir ji gundê Etbê nava Liya. Emrê min mewaldê 1960. Ez zaroktiya xwe di li gundim, Xwedê li vir da me li gundim heta niha. Ma şoxlê me çi bû? Xwedê 24 saeta ya em li ber pez bûn, ya em cihut bûn, ya şoxlê me xar û firing bûn, em xar û firinga dileyîstin, ya bi xara dileyîstin, şoxlê me karê me ev bûn. Paleyî bû, em çûne paleyiyê. Cihut me cihut kiriya, me paleyî kiriya, me şal kişandina. Şalê teb'an yek kay em negihanê dexlê berê, berê ew dexil bi şala dikişand, paleyî dikirin bi dasa şal dikişandin. Yanî ev tiştê kevin hebûn, zehf bû û me te'b gelek dît. Gelek gelek, Xwedê di vî gundî de yekî wek em te'b nediya. Na. Ava xaniyê tu dibînî bi Xwedê yek nemaya, hemû em xira kirine, em ava kirine. Em gelekî te'b dîn. Berê pez bû. Wê pezê xwe yên mesela şivanê ênê, wê pezê xwe doşin, wê kine mal, dewê xwe çêkin. Ev tiştê ha lew bûn di meşka de dikeyandin. Nîvişkê xwe derdixistin. Yanî tiştê berê. Xwarin jî nebû kêmayî bû. Savar bû, meyîr bû. Ev tiştê ha lew bûn. Ê walla heyata gund ma niha çi ya? Heyata gund niha tiştek heliye nîna. Yanî ne şixulek nîna em bikin. Û em hemû betal in vada. Mînê xort jî nemana. Yê derkete ji derve ji xwe re û yê derkete Kurdistanê. Ev ji wê pê ve nîna. Ê min bi Xwedê belkî emrê min yanî deh sal ser deh sala re ji xwe beriya hingî em salekê dua çûne ber pêz li va gund de. Û jê û pê de ez şixulim heta niha. Bi Xwedê ne Şamek ma, bi Xwedê ne Tertûs maya, bi Xwedê ne Dêra Zorê maya, bi Xwedê ne Tedmur maya. Bi Xwedê heta bi Tirkî jî çûme, çûme Kurdistanê jî. Yanî ev qa şixul û bi te'bê. Bi Xwedê çakûçekî min ê 8 kîlo hebû, 24 saet em kevir dibirîn. Yanî me te'b gelek xwar, gelek gelek. Di gund de şixulê kerpîça bû. Me kerpîç dibirîn heta me xanî ji xwe re ava dikirin. Şixulê gêrê bû, cecere bûn wî wextî, me gêre dikir. Yanî hemû şixulê berê hûn hemû ji min çêtir zanin. Şixulê berê. Ev tişt hebûn yanî. Me te'b dî. Û şixulê min ê çûme Şamê jî ti sinet destê min de nebû. Em muamelat şixulîn. Amil adî em camêrê weke were şixulîn. Yanî karê me ev bû. Sinet destê min de nebû. Xwedê kêfa mişkan neke vira re dihat. Yanî gî gotiban du roj ez ê çime cuhtê te çar roja were kevirê bişkênî çim kevirî hişkênim cuht min nexweş bû. Ji kevir te'btir heya hewayet bû ji min re. Xwedê dernaxê ez çûma bi heqê xwe şixulî mişkandina. Xirabê rej de mişkandina, şêzka de mişkandina, li derna qulinga min. Yanî ez warê xwe tev de gundek ji va nemaya ku min neşkandî. Û yek ez karim bê erdek va da nemaya ku min û zarokê xwe kevirî navêtin. Me peleya alemê nekirî. Yanî min gelekî ezibîn. Pembuwa de, cinantiyê de, şivantiyê de. Yanî min gelekî ezibîn, gelekî. Pîvazin, gêzirna û tivrin ya di reşala. Û eha tu jî mişan nehê tu şênebûne, tu yê şemîna. Evê dî sotin. Ev cihê bacane reş ku îro min kirin. Ev reşala. Ev jî pelê êstirka ew bûn çûka lê daye nehiştin. Neyzê? Xilas kirin. Ev meşru'ê me ava. Elhamdülillah. Zarokêm 11 keçikê min in elhamdülillah kurik nînin. Elhamdülillah. Karê ku heta min karî bû min dikir piştî ew me mezin bûn min re çolê bûn arî min dikirin. Ê min tenê nediqedeha. Weke hineka me nedibirine mamela, me li mamela neşixulandin. Me got heta av çavê me de heye em nabine mamela, em ê bi bêriya xwe qazmê xwe şixulin û em naşin nav elimê de naşixulin. Ji derve derneketina di gund de. Em ê çin mesela erdekî te heye tê bi wir kevirên biavêjin. Kevirê hûr in. Em ê paqiş kin ji wan re kine kom û teketorê bar kin wê avêjin. Reşik hebûn, ev reşreşk. Erdê sax. Dikirine reşeşk, me çinî. Dikirine nehak. Em bê nehak hûn bê nok. Nok çinîn. Arî me dihatine paleyiyê tapana, menî çinîn, me bîqiya çinî. Bi min re bûn. Heta ez bûm karî bû, ez bûm. Jê û pê de bi min re bûn. Wextê ew jî mezin bûn bi min re bûn. Wan jî teab gelek min re xwar. Sala niha sala 20 bê kete 26 de teqrîben dehî mane newlo. Me ji hing ji ewelê me dest pê kir. Hinek em xiradin mal bû mûl îhtîmam ba kir. Hinek min sûka dîtin. Cem hinek al dikanna min dikirîn min tanîn û hinek camêrê weke we jî dane min. Min lev kom kirin. Min lev kom kirin heta wilo baş çêbûn min erdandin. Camêrê weke te hat nedarî ji xwe re lê meyzandin. Me dibire girkê legê me ji ware dibir. Me ji ware dibire dêrkê. Yanî alem gelek dihate darî. Û niha xirat zêde çêbûna rêya me teng a. Rê nîne ne hemû ser hev de ne nihat beze teswîrê kim xiradê me ser hev in tu nikarî wilo a bigirê gelekî. Ji ber cih nîne. Cih nîne rêya me teng a. Û em dixwazin ev xirad mewcûd bin li cem me ji bo ev cîlê werê wa bibînê zanibin çi ne çi kar pê dibû çi emel pê dibû. Halet çi ya, nîr çi ya, bermik çi ne, balûle çi ne, daş çi ne, qînax çi ne, hesan çi ne yanî ev qe xirad ez nikarim hemû wa şerê bêjim. Feqet hema ew bibînin zanibin bav û kalê wa gelekî tê de teabîna ev kar kirina. Naneke rabin bê Ma bavê me çi ji me re kiriye? Ma qamiş ji me re kiriya. Ê bavê te kure tu ji xwe re bike. Babî te ebî. Mirê bayê muxtara bûn. Paleya bûn, şev û roj çolê bûn. Li bade û negihane li bada. Digol bada. Li bada li xwe dikirin yê pembû bûn, hengê xwe dan bû ada dihate xwar. Ew li bada spî dibû weke dewlê dihat. Wilo neçiştin. Ji ber germiyê germa zêde hebû niha germ nîne. Negihane wê germê. Kerem kin. Fermo kin. Bi Xwedê wilo ji min re hîwayetek çêbû. Hîwayetek çêbû gelek tişt cem hene. Tiştê ez bêjime te. Me lê bê darî hene. Das hene. Qînax hene. Hesan hene. Meşk hene. Selik hene. Ev befmakê berfê hene. Yani gelek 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 tişt hene. Nikarim hemû şer yanî wilo behd didînim. Gelek tişt hene. Ev şûrek a. Ev şûr e. Ev çifte ye. Ev dergûş in. Yani yek ji me nemaye ku di va dergûşa de em nehejandin zarokî çûçik. Ev ji xwe xaz in, ev niha zehf in. Ev hemû kes zanî. Li vê dê. Ev weke qelûneke berê çiraya qelûna ez nizanim. Ev hemû ev qetê qelûnan ê berê ne. Wextê çixaret vexwarin titin tê xistine wa de. Ev jî şûşeke dermên e. Ev na bizmarê jerceran e. Ev saet in. Ev kevir hesta, hesta hebû, lev didan agir jê çû, wextê pirzik nû li hineka dihatin, ew agir pê dikirin, ro ber ava, ew diçû, ew pirzik diçû. Ev terempe ne paporê gazê ne. Ev miftê wan e yê miherkê ne. Ev nak habin û ev xar in. Ev nakê berê lîstika alemê hemû serva bû. Ev jî ev qermîtka. Te dî leyîsk hebû ha halo erebî digo erebî û halo digo kurmancî. Ev xara kevir bû ev xar danîne ser tepik û wilo tavêtin. Ev leyîstika wa wilo bû. Bi xwedê hîwayetek bû zanê berê cem çilo bû. Musecele cem hebûn ti cayê musecele ji min qut nebûn. Got min xwe dirêj kir ban raza heba min got ew musecele sewta wê ne axir sor jî li ber serê min ba ne ana raza ham. Hîwayeta min ser bû. Piştre bû ev nake. Hîwayet ji min re çêbû ka niha hewî ke min di berîka min de bê û li kêfa min ji ware tê. Û edev jî jê naberdim. Edev jî jê naberdim. Em ê pevre bin heta emrê me heye em ê pevre bin. Wextê emir çûyî di bi kû diçin ew şixulekî dî ya. Hîwayeta ji min re. Ev bû 26 sal. Ev jî deravê berê ne, pere ne, ê gelek dere ne. Gelek dewlet tê hene, ê Sûrî ne, hemû tiştê yanî gelek in. Ev yê zîvî ne û ev yê kaxizî ne bêje. Ev wereqeke Sûrî ye, ev pêncih e, ev sed e, ev 25 in, ev pênc in. Ev ê dî jî êva dewletê dîn e. Ev nakê. Carê digot nîfring, nîfring hebû. Ha ev e nîfringê zer. Û nîfringê spî hebû, ev nîfringê spî ye jî. Ev rib hebûn, ev rib in. Nîv weraqena, weraqena. Hemû ew in. Ev jî wilo miherk nexweşik in, digotin va kespik. Carê piçûkayî bi kumê zaroka vedikirin, wilo min zaroka vedikirin. Ev dibêjine vê mihra muxtar e. Berê wextê me genimê xwe dihla me bênderê xwe safî dikirin, genim kom dikirin, di dêran kom dikirin. Ev mohra muxtar e bû wilo li dexlê didan ji bonî xuya bike ev reqema otê de xuya bikin wextê xwediyê bênderê herê ku hinekî ji xwe re meselen qizinçkê bidizê ya tiştekî bike da pê bihsin zanibin. Ev mohra muxtara ye dibêjinê. Ez hinekî geriha. Yanî derekê tişt e hineka hez dikir Got ez dima hev wa jî mirtanî û ez gereham jî. Mesela heta bi ela reşa jî ez çûm. Ev perdê neqiş hebûn berê, pîreka çêdikirin ser qenewîçê, heta bi wa perda me anîn. Niha belkî sih perde li cem me heye. Her yekî bi şiklekî. Ev jî sûretekî wilo xweşika ez dibêjine vê me mozîn. Ev bûraq. Ev nake şahmaran. Em ê li ser va melê be. Berê wextê alimê paleya xwe dikir. Ev das in. Ka dasê ma? Wê hana. Ev das. Ew das in. Berê boa dasa paleyî dikirin. Wê ha baqê jê û genim jî diwirin. Ew pê çinîn. Pê çinîn heta xilas dikirin dayîne bênderê. Piştî bi cecerê gêre dikirin. Gêre dikirin. Piştî gêrê wextê kom dikirin bi va melhêba dêran ew bên der. Ew lo dêran genim dikete rexekî bika çû rexekî li ber hewayê. Li ber bayê dêran. Ev kûz in. Kûz. Ev berê rûn jî li ber dane wa da û penîr jî li ber dane wa da. Ev cêr. Ev dibêjine vî sewîl. Ev sewîlê avê ye. Mesan textê te hebû, toq ku li text didan, li bin serê xwe dikirin wê toqê de, ji bo nî ava bicem dê êvara vexwin û galûka wê pê ve biçin bilî ve tak tişta pê ve dikirin, pê divexwarin. Ev jî sewîlkî gula ye mewlo. Ev den. Berê vexwarina alemê ev den bûn. Ew digot kungeh. Kerpîçên vî rexî û li vî rexî danîn û sere ava dikirin. Sere ava dikirin û ev nake di berdanî çuwal jî dikirin, genim jî tê de çandin û lo dorayî dibû dexil jî ji bo hînik bê avayê. Ava vexwarinê carê hemû ev den bû. Û ev meşk. Me cora got wextê pez didotin, mastê xwe çê dikirin, têxistine va meşka de û dikeyandin. Nîvişk çê dibû. Digot nîvişk, rûnê erebî. Ew çê dibû û dikirine beroşa xwe de û dibirin dikirine va kûzawa de, dihilandin. Mûsimê xwe jê didanî. Yanî qûtê wa bû. Ev nake dibêjine vê lewleb. Ev dêlkewa. Ev li her tişta siwar dibû. Ev benke devê meşkê ye. Pê devê girê dan dan hev girê dan ji bo nirjê. Keyandin. Sexme hebû, sexme vedikirin sê dar bûn. Yek li wir, yek li vir, yek li vir û li banî daleqandin û dikeyandin. Cîlê were çi ji we dixwazim? Cîlê were ez dixwazim ku cihak hebe, alem were darî, zarokê xwe bi xwe re bênin, lê meyzênin. Mesela wê bêje bavê xwe ev çi ya? Ev ya çi ya? Ev çi şixul vê dikirin? Ew jê re bêjê. Bê ev taba me bû halo bû halo bû halo bû. Ev şixulê berê hemû ev tişt bûn. Ev nake ev tûrik ev yê me ne hê ev tê bîra me. Carê wextê rehmetiyê bavê min çû cuhd me dibirin bi xwe re me çuwal genim. Sê tenaka çar tenaka me dewarê dikirin me dibirine nav erd. Wextê ku bi dest pê dikir ev tûrik dagirtin û tavête milê xwe tohv direşand. Hewlo direşand weke vêr û terembêla. Digot sed, sedeke xwe jê diveqete. Îlê cuh dikirin. Ew tûrikê tohv bûn. Evê ha qeyd bûn. Qeydê dewara. Pê qeyd dikirin havin. Ev a xefka kîvroşka ya. Xefka kîvroşka ya. Ev kevir pê ve bû zincîr. Ji bo wextê kîvroş baz dê xefkê nerevênê. Hatinek îro li bin gosekeh di erdê de dikutan ji bo kîvroş çi qaba jî dê nikar bê. Ew wezna. Ya tirpê şopa wê herê tu bibînî wextê sing rakî jî. Tirpê şopa wê çû tê ra jê da. Evê hat got hepû. Ew hatinê hay weke di nana pê ve ew hepû ev ber pê çê dikirin. Ha berê ha. Wilo ber pê çê dikirin. Wilo lê didan ji bo nî bij dihê. Dibêjinê de hepû. Evê ha qapan. Ew her sêkê ha. Ji bedêliya mêzînê bû. Bi dile mêzînê û ew çinga tavêtine çûyê û darek yekî dan ser vî milî û yekî wî milî û wilo diwezinandin mezê reqemê tu dibînê ka çend kîlo derket. Ew her sê jî ew in. Evê hat got dirêjik. Ew ê dûvkê a dar. Digot dirêjik pê meşk dirûtin. Cildê wê qewîn bû, qul dikirin û bi derziyê dirûtin. Pêşeka çê dikirin. Ewa ha çirika, bêçirik ew jî ya hostaya. Hostayê ku xaniya lê dikin. Ew tayê wilo ba didin, dikirin dora dîwêr digeran ji bo lê kin. Evê dî. Ev nake yê hiriyê ne. Hêlin di do weke hebin, hewlo lê dan hilî pê veçirîn. Ma çi bêjin? Ê niha dibêjin ev çi ya? Ev çi kewşe der xwe dî kom? Gelek dibêjin min dibe eyb e ji te re ev çi qira ev bavêjê te çi yekê bifiroşa. Min got nafiroşim. Xwedê ji Qamişlo bi xwe hatin û bida me tiştê emrajnê da min got nadim yaxî. Min got cem bin. Heta sax me cem bin got ez çûm ku di hernî de şixulekî diya. Evê ha ew dav kin. Ev dav kin dikarê kevoka pê bigirê, kewa pê bigirê, sûska pê bigirê, ew ê hay wî alî anîşkê. Ew ê dî lewlebê meşkana ev mecwere got ev in. Ew hevring. Cew. Dibê cewê pez yê pez pez xisandin, navê kurmancî eslî hevling e, hevring. Ewa ha ji dersga paleyiyê ya. Ev radyoka wiha çirka bîra ye. Bîrê me yî berê qedîm. Ew êdî hesanê dasayê pê tûş dikirin. Ev qînax in, ev kîskê wa bûn berê. Di dûvkê de sêve dikirin, davêtine milê xwe û diçûne çolê. Ew nake, ew stirhêj û nega ye. Dar tê de ya, serê hîlîkî de ya, cayê rûnê xwe tê xistê de birine çolê. Ji bonî ew rûn wextê dasa xwe tûj dikirin, ew rûn lê dikirin sincirî û bî hesanî tûj dikirin. Ew jî ji wilo ya. Ev werîs e. Pîreka bê pûş danî piştî. Şal pê girê didan, ê dewara pê tewlandin mesela hemû tişt jê çêdibû. Avê ha miqar in, digo miqar carê dar û ew şixulê haleta bû ew jî pê çêdikirin. Li ber didan, digo em ê haletê xwe şê bikin û zêxif kin. Yanî weke teketora wextê eyarê zêde dikin dî dikeve erdê de wextê dibê em ê eyarê hildin ji bo nî piçikî dihildan. Ew ji wilo bû. Ew ji wilo re bûn û li bin didan. Ev jî selik ne, selik in yê şîtik in. Ewa safoka, ev çiftek ka, emrê vê gelek a. Ev ji emrê min ve ev çiftek. Ev kemançek ka. Niha cahiz e. Yanî yekî zanibê lêxê niha were karê pê tiştê hebê bêjê. Ev nake xeşab e. Xeşab çi re bû? Pê mişane qul dikirin. Wilo bad dan nabîne şirarê wê. Wilo bad dan heta ew darî wilo stûr qul dikir. Ev darkê niha me digote tu dikeve serê mişanê de ew dark vê cilberdanê de. Çar qul, pênc qul wilo eyar dikirin pê. Eyar bû jê re. Û ew ê ha meqesin. Ew meqesê pez. A ew meqes. Ew ha viringa ew meqesa. Ev ê ha mekînê seriyana. Pê por dixisandin. Niha cihaz e. Niha dixwaze pere dixisînî. Wallah cihaz e. Em ê sifir lêxin. Kî werê wê ê? Ji ber çi? Ji ber ev alav yê cimî'ê dinyayê ne nêm tenê ne. Ekel hizbî jî de name zênim ev ev filan hizba qîma min nayê were filan hizba ev yê me tev de ne. Ev ne hizbîtî tê her cem min ne tiştek kî tê ser serê morê. Ez jû li needzim. Rê vekiriya. Çi insan were ser serê morê. Ma min hineka bikim. Ev bê newin. Û ev bêj me hineka werin. Ê bû zirfekî dî. Nexweşka. Çê nabê. Mana tu ez îhtîramê didim hineka nadim hineka. Na kî were ehlen we sehlen. Ne manayê wa ma. Av na dêwlê bîran a. Bîrê berê ê dest. Ev bêjne va dêwl. Ev mêkuta. Wextê dan dikutan carna dan. Ew ê ha gêsina. Gêsinî çi ya? Ê haleta. Wextê cuhd kirin. Ha bo ew ê erd hilkir. Ji bedêla sêlên ha meselen. Ê berê ev şirtik bûn. Digot şirto sor. Û ev merkez digot sohrik. Merkeze sohrikê pişkirk hebûn. Belkî hûn giha bine wa. Pişkirk hebûn dixwar nava vêc ev merkez çê dibûn ev berê merkez hemû ev bû. Ew şirtik û merkez çê berê ne. Ev teşîn e. Ev teşîn e, ew gilok in, pê diristin û dikirin ha ev berû ew. Ew ê dî dibê şûnkê hiriyê. Ew wextê hiriya xwe çiştin li keheniyê li çema pê lê didan çiştin. Ew ê dî dibêjinê çilak. Pê herî jî didane serê bana û bi şala vebûn şal jî wextê girê didan hew li tavêtine hev ji bo wî nefiltê. Ta şala xwe bênê. Çilaka nabê wa. Kî yê birawo? Kî yê ê? Kesek li ber tişta napirsê. Û xort jî wilo nemana. Xort nemana. Hemû derketine ji derve ma ka çi xortê yê. Bes wextê cih hebê, mesela te hatî cem me, xeyrî te hatin, ev kî zarok ne wayê bare be, pîrekê waye be, ew sual heje bikin ev yê çi bûye, çi bûye fêm kin ji xwe re. Ê hal wext xeyrî de na zaroyê wat mala li mal in. Wê çi fêm kin nizanî. Zehmet e ji we re. Niha tu bi xwe jî nizanî. Niha tu bi xwe nizanî, te nedîtine. Hana sualê jin bike bike tu meselen yekê dî sualê ştekê hûn herine derekê hûn bibînin tê bê filan tişta. Ji ber te dît navî te hefz kir cem xwe. Evî dî nikarî wilo bikin. Cehlê nû nikarî, nizanin, nas nakin. Ev na. Ev bêjne vî eşkê qehwê. Ev berê ev bûn. Eşkê te bûn ev derca wê ya. Dihêrtin qehwe dikete vir de ev der dikişan nû vala dikirina qetremîcê xwe de mesela. Ew ê ha dawekî piskilêta heye ê berê. Belkî ew daw niha jî ha bin. Dînemo ser wa bû wextê çi qete piskilêta zûr bana li serê wî dînemo da dolab bi rehnik çêdibû. Ava ha kewya. Bi dila kewiyê niha ser kehrebê ew nake papora gazê pê dixistin, sêlik danîne ser tenaka. Danî ser paporê û danîne ser. Heta germ dibû pê cil kewî dikirin. Ew ya berê ye, ew hasin e, giran e, weznayî gelek e. Ev ê dî kahnîk e. Kahnîk berê bi şivana re bûn, wextê gur in, tişt nehatiba newa wilo dikin kevrekî mezin têxin û tavêtin. Ew kahnîk e weke qoskê. Niha meselen tu suala ji min dike cewaba didime te ne wilo? Ev sûre li cem te hene meselen tu karê weke medresekê ji ware çêkî. Tu we bielimênî. Çilo em çûne medrese em dielimîn sefêkê du ez sêya ne wilo? Ev jî dikarê wa wilo bielimênî. Navê wa hene. Wextê çi çê medresê medresê bi kurdî berê hebû nebû. Niha heye ne wilo? Erebî jî heye. Zanê erebî jî zanê kurdî jî. Wextê niha ev navçe cem xwe girtin kurdî, dikarî wê dersê bidê û hemû tiştê mehfûz bê cem te. Ew çadanê ha berê çadan hemû ew bûn, çingo bûn. Ew ê şîn. Berê ew çadan bûn. Ev legene sifir, berê xwarina me hemû di wê sifirî de bû. Sifir bû xwarin, bafûn, elemênyo ev nebûn. Krom nebû. Her ew sifir bû, zerik bana, teşt bana, çi bana ew sifir bû. Eva dî bêjing e. Ev moxila, moxila çermî. Carê mitirb dihat li kon va da danîn, ew wa ji çerm çêdikirin. Ve jî eyar e. Yên ha têl in newlo ew bi eyêr çêkirine. Ev ha birekê bireka dara ye. Ya direx da ew bireka min a wextekî motorekî min sê dolab hebû me qeşa tanî ew bireka qeşa ye. Di heyva rojê de me ji wan re tanî me pê qut kirin dikirine qetê wilo hingî bi ribekê bû. Her yekê me qetek dewa de tera gund bikê. Me çû ji Tirbespiyê tanî vê dê. Me dibila Arareşa. Yanî me dibire gelek deran ji wan re. Eva edûdeya. Edûdeya çi bû? Pê berê çûne kerenga. Kereng hebû. Ew edûde bûye edûdê kereng bêl kirin. Û ev das ew yê paleyiyê ne, evê ha jî mer in. Ew hemû ew her sê jî mer her yekê newek in. Evê ha bi virê dara ye. Pê dara dibirin. Û wextê ji te re hacet bû serê dî qedûm e dikarê pê bişoxilê jî. Ew ê dî tavşo a şêfê ne. Pê a şêf dikir mesela evdekî te heye, buxçekî te heye geya nav de ye te pê dikuşt. Ev li cem min camêrê werin darî ji xwe re sûreta bigirin yanî çi bikin ehlen we sehlen ne manam. Ne manam. A weke gotî ev rojnama min berîka min de ne. Û rehmet dê bavê te.